Roja 12 10 2015 li Zalgeha Pirdê rêgirî li çûna serokê parlemanî bo Hewlêrê kir. Di wî demî de û heta noke pirsa karakirina parlemanî pirseka germ e di nav gorapana Herêma Kurdistanê û hizb û layenên siyasî berdewam tekîdê li ser wê pêngavê dikin. Lijneyeka taybet jî bo wê meremê pêk îna, duhî jî bo yekem car li piştî 12 10 2015 serok fraksiyonên parlemanî pêk ve li avahiyê parlemanî di kombûnekê de ew pirse gengeşe kirin. Di belaxa dumahîkê ya kombûna hevpişk ya fraksiyona de hatiye. Fraksiyonên Parlemanê Kurdistanê piştî demekî dabirîn bo yekem car bi merema derbasbûnê ji vê rewşa nexwestî ya Kurdistanê li hola parlemanî rûniştinek kir û amaje bi wê jî da kombûnê hemî hizr û boçûnên fraksiyonên bi aresteya berçav wergirtina berjewendiya giştî û karakirina parlemanî û hemî arîşe û çareserkirina wan êxistine berçav. Derbarê kombûnê jî parlamenter Salih Feqî ji fraksiyonan kesek ragihand. Serok fraksiyonên li ser wê êkê rêk keftin demê rêk heftiyekê bi dene layenên siyasî heta parlemanî kara bikene ve eger ne helwîstekê dî dê me hebît. Herwesa parlamenter Şiwan Qeladizeyî serokê fraksiyona Bizava Îslamî jî ragihand, di kombûnê de tekîd li ser aramî û asayîşa Herêma Kurdistanê hate kirin. Hevdem şerê ragihandinê di navbera layenên siyasî de bihête ragirtin û got jî. Fraksiyon êk boçûn bûn li ser hemî pêrabûneka medenî bo asayîkirin û karakirina parlemanî û kombûn jî di keş û hewayekê aram da û dûr ji aloziyan birêve çû. Her sebaret wê pirsê, Aydin Merûf serokê fraksiyona Bereyê Turkumanî ragihand. Kombûn baş û îcabî bû heta radeyekî gelek lêk têgehiştin di navbera wan de hebû. Û got jî, di kombûnê de li ser çend xalekan rêkeftin, ew jî fişarê li ser layenên siyasî de bi şêweyekî medenî û aştiyane bo kombûnan û asayîkirina parlemanî dirust bikin.